Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana mirin tişkî heq e. Roja ku bay me Adem çêbiye û hetanî îro û ji îro jî hetanî însanê paşiyê û însan bimir. Xweda di Qur'anê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim kullu nefsin zaiqetul mewtî. Muheqeq timamê riha wê bimir. Tûtik jî dimire, morsank jî dimire, ker jî dimire, kûçik jî dimire, însan jî dimire, em ê tev bimirin. Îca her hinek canliyê dinyayê wezîfeyê wan hene li vê dinyayê wezîfa xwe dikin ama maalesef pirê me însan em wezîfa xwe ya însaniyetê nayînin cî. Em hatine dinyayê Xweda Teala di Qur'an Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Min însana û cinna aniye dinyayê ji bo ku ji min re îbadet bikin. Îbadet çeştî pir nimêje, rojî, hece, zekate, însaniyete vesaire. We destê min de telefon dî û dibe eceba eviya behsa telefonê û çi bike. Îca mirin kingê? Mirin kingê? Mesela muhîm ew e. Mirin baş e ku em nizanin em ê kingê bimirin. Baş e ku em nizanin em ê kingê û bi çi awayî bimirin. Ku me zanibûna em ê kingê bimirin, me zanibûna ku em ê bi çi awayî bimirin, em ji îro de mirî bûn. Ev jî nîmetkî mezin e ku Rebê Alemê li me kiriye ji bona ku em ji dinya re jî xebat bikin, xaniya lêkin, ji xwe re em bêjin berê xwe bidin bi yatirima û bi texsiya û vesaire bigerin. Me zanîna mesela em bêjin 10 sal çûn da ew ê trên pêl meke me pelçiqîne em îro ji xwe me jiyan nedikir. Ya wê mar me vede ya wê li çolê heywanê wehşî me bixwin mesela me îro nikaribûna jiyan bikin. Îca Xweda Teala Qur'anê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim la yestaxirune sa'eten ve la yestakdimun. Mirin, ecel, tişkî wisa ne saniyekî ji pa re diçe ne saniyekî ji pê re diçe. Wextî wî kingê be ew çaxe mirin. A vê telefonê îca ez behsa viya bikim. Binê vê telefonê telefona cêbka ye ku cêbkê me dane li her cî lê dixe. Em destmêj digirin lê dixe. Em nan dixwin lê dixe. Em tuwaletê ne lê dixe. Em ser li mêjê ne lê dixe. Toplantiyê dayî lê dixe. Tu di erebê dayî diçî lê dixe. Li çolê lê dixe. Yanî em radizên razane te dê wê lêxe min dest bigerin vegerin telefona binerin ji xewa şîrîn me şiyar dike. A mirin jî tişkî wisa ye. Mirin jî weka zîla telefonê her gav dibe ku were. Her an dibe ku were. Gerek em ji mirinê re hazir bin. Wek em ji mirinê re hazir bin, em ji mirinê netirsin. Yani gava haziriya me hebe, me çima bitirsin? Gava ke em herin dikanekî perê me hebe, em ê çima bitirsin? Em ê tiştê xwe têxin sepetê, werin ber qasê me perê xwe bidin derê mesela. Em nadizin. Gava ku gava ku em herin bajarekî xerîb, em natirsin perê me hebe. Em herin otelê me perê xwe bidin, em ê razin, em herin li quntê perê xwe bidin, em ê Em ê nanê xwe bixwin, her pastaxanê hakeza êk cixare dikişîne mesela wê here ji xwe dikanê pere bide cixarekî bikire bikişîne vesaire em ê li ereba siwarên bilêt bibirin werin mesela em ê netirsin ema malesef îro bawer bike ku ana mirina me were gelo ka çî me heye ji axretê re me çi hazir kiriye yanî. Niha niha em diçin mêvandariya haziriya mêvandariya dikin em ji çendekî berê de em Valêzê xwe hazir dikin. Em cilê xwe şevê dixinê, cilê rojê dixinê ki taximê tiraşê em dixinê ki, em sabûnê dixinê ki, kolonya dixinê ki, ez te re bêjim xawlî dixinê, pere hazir dikin wesaîre. Ji wir de jî em têne cem ji mala xwe re hediye tînin. Ji vir de jî em hediya dibin. Pekî em ê hediye çi bibin a qebrê? Hediyê me ku em ê bi xwe re bibin mezel çi ye, me çi hazir kiriye? Gere heme ji hediye qebrê jî hebe. Hediye ku me bibin teraziyê da wê giran were gere haya me ji wî hebe mesela nî. Îca Xwedayê Teala li wê dinya cennet çêkiriye, cehennem çêkiriye. Gotiye wê kî here cehennemê, gotiye wê kî here cennetê. Beylî kiriye. Wê kî here cennetê, wê ku îman bi Xweda bîne, bi Hezretê Resûlullah bîne, îbadetê xwe bike. Û en muhîm, en muhîm saniya paşî ku kelîma şehadetê bîne îman xelas ke, ew însan. Pîrek dibe, zilam dibe, extiyar dibe, genç dibe, ew ê here cenetê. Ma xelas dibe. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî kesê ku paşiya emrê xwe yanî wa Ezraîl hatiye û tabî li welî jî şeytan heye, şeytan heta nefesa paşî jî muamele dike ku me bixapîne, me ser kufrê bive, ew çax ku em xwedî îmana qewetlî bin, em bêjin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ew çax em ê îman xelas kin, em ê di qebrê de wê ciyê me xweş be û em ê herin cennetê înşallah û teala. Heta Resulullah dibêje. Pekî ji bona ku nefesa paşî ku em eşhedü en la ilahe illallah bêjin, em la ilahe illallah bêjin çi lazim e? Antrenman lazim e. Hani futbolcî berek denê derê maçê xocê wan ser serê wan hetê wiha bikê tê herê vê derê tê filan bikê. Ê basketbolê hakeza, ê voleybolê hakeza, ê bazdanê hakeza daîma antrenman dikin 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 diçin maçê jî dikê maçê de jî xebera xocê xwe dikin vir da wir da de eger xalib berin eger mexlûb berin Saha xwe diqedînin, maça xwe diqedînin dertên. Em jî antrenmana xwe daîma bêjin La ilahe illallah, La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe em vê em vê kelîmeyê ti carî ji ji zimanê xwe dernexin. Pere jî lê naçe, mark û dolar lê naçin, zêr lê naçe, texsî, apartman lê naçe anî. Tiştekî belaş e mesela. Ha ev jî baxlî îmanê êk îman hebe ê bêje. Êk îmana wî zîf be malesef nabêje. Êk îmana zîf kingê dibêje? Wextê li çolê dimîne dibe tarî ku çi têne dibe ya Rebî. Wextê dikeve newalekî kûr dibe ya Rebî. Dikeve bîrê dibe ya Rebî. A ê em di fereyê de ji xwe da bîra xwe bînin. Û em vê telefonê û zîla telefonê em ji bîr nekin. Dibe ku em razên em ranebin. Dibe ku me got Allahu Ekber me ser li mêjê mirin were. Kî xwezil li ser li mêjê mirin were. Xwezil, xwezil di secdê de mirin bibe nesîbê me. Xwezil. En cihê ku me meriv nêzî Xweda ye, ew çaxa mesela gelek însan em dibînin li camiyê Xweda Teala rihê wan distîne, a li wê derê rehmet dikin. Çiqa tiştekî muezem e. Û gelek însan jî li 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 cihê xerab li ser araqê, li ser qumarê werhasil wan cihê daha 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 berbat gelek însan jî li wir dimirin mesela. Çikî emelî wî ew dere, emelî viya jî ev dere yanî emelê kî çi be ew ê yanî. Hani dibe ya fikra wî çi be wê zikirê wî jî ew be mesela. Yanî hinek nexweşam çûne me pirsa wan kiriye. Wellahî viya samîmî dibêjim yanî hinek extiyar bûne emrê wan seriya 80 nêzî notê bûye extiyar û piştî me wî ziyaret kir matine heftek şûnda ew însan miriye mesela. Tiştê tewşo mewşo dibêje. Çikî emrê xwe biya we derbas kiriye. Wan kelimê ku wî gotiye wellahî ez zana fedî dikim ku ez bêjim. Ew wellahî. Ama em çûne banek, em çûne banek nexweşa jî mesela qelbê wan da la ilahe illallah hebiye, zikir hebiye, Hazreti Resulullah hebiye, Hazreti Ali hebiye, Xweda hebiye, daima daima wisa ew kirine meselanî. İca wallahi eger ku em eger ku em taraftarê Xweda bin, taraftarê Hazreti Resulullah bin û em daima daima ku em di qelbê xwe da la ilahe illallah eşhedü en la ilahe illallah em bêjin ferqa me û xeyrê Müslüman kelîma şehadetê ye. Meriv kelîma şehadetê dikeve hindir. Çawa ku meriv derî kilît lê dixe ava ba dide derî vedibe meriv diçe hindir ji xwe re mala xwe mesela. Heta kilît tine be venabe. Kilîta dînê İslamê jî kelîma şehadetê eşhedü en la ilahe illallah û eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ku ez şehadetiyê didim ku Rebê min heye, Xweda min heye, yekî bi tenê ye û ez şehadetiyê didim ku Hazreti Muhammed Mustafa qasidê emrê Xweda, pêxemberê Xweda ye. İca zatekî mezin meraq kiriye gotiye eceba Ezraîl riha çawa distîne? İca ew zat ku Ezraîl tê bala cer dibe dibe îşe vera mala filan kes, îşe vera mala filan kes tê bibînî ez ê rihê wî çawa bisînim. Diçe malka zengîn e. Zengîn e. Xwediyê malê nexweş e, ber sekeratê de ye. Ê nîvşevkî dinê rewa Ezraîl hat. Ezraîl jor gotiye ez vî şekilî werim netirse. Dostê dostê hevin ew Ezraîl jî. Ezraîl çengela davê devê wî însanî û waja wî însanî diçe viya. Naçe wanê wanê kêlekî feqet diçe wî însanî bi şekilekî wisa bi şekilekî wisa yanî. Ku xof tê însanan. Weka ku meriv çarkeka pîreka bavêje ser dirîk ew meriv kaş kê me çawa ava diqete wesaîre daha berbat mesela ne. Îja dibe şeveq Ezraîl wî dibîne dibê te dî êvarê min rihê û çawa sen dibê belê. Ada dibe îşev jara mala filan kes dibe tê bivînî tê bivînî dibe ku ez ê çawa rihî bisînim diçe malka feqîr belengaz diçe xwediyê malê bavê wan nexweş e tabi ber sekratê de dibe ew kî ya dibe filan ke wey dibe ser çavara ser serara were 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 ba min rûnê ba wî rûdinê ew mala dinê qeş û qedir qîmet nadin viya nabêjin ew kî ya hat viya nav sola rûdinê wesaîre Dibe ba min rûnê ser çava re hatî, ser sera re hatî. Hem vî însanê extiyar zikirê xwe dike la îlahe îllallah dibêje. Hem jî dibe law dibe avkî bidinê, dibe lawka xwarinkî ji dê pirsin, ka mîderê têxin binî wî û pirsa halê wî dike wesaîre. Piçkî dimîne Ezraîl tê wisa mubarek, wisa şeklekî mubarek, wisa şeklekî xweş. Bînekî xweş Ezraîl tê heta Ezraîl tê gulekî desa de wisa bînka wisa ji wê gulê tê ku bîna wisa li vê dinyayê tune ye. Û tê ba wî extiyarî gulê dide ber pozê wî ew extiyarê anêka jî kelîma şehadet dibêje eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah û rihê xwe teslîm dike wefat dike ku dibe serê şeveqê Ezraîl û vî însanî hevdû dibînin dibê te dî ku çawa bû dibê belê. A te dibê wele ê ku emelê wan xerab be ez bi vî awayî reha disînim ê ku emelê wan xweş be jî a ez bi vî awayî reha disînim qeş xwe pê nahesim her wekî ku dikevin xew radizin yanî. Îca te dî însan dixwaze razê carna xewa wî nayê birîndar e, nexweş e, birçî ye vesaîre û însan jî mesela te dikeve xew ma dibê xirr hemen razê. Wellahî a mirin jî mirin jî bûye awa ye. Îca xwezil ku min mirinê meriv xelas bibûna esasê nû mucadele dest pê dike li vê dinyayê. Mucadelekî nû li wir dest pê dike çimkî li qebrê îca wê meleket werin wê bêjin Rebê te kî ye, pêxemberê te kî ye, qîbla te kî ye can e, kîjan e, kurê ye, efendim kitaba te kîjan e, wesayîr xwişk û birê te kî ne wesayîr e. Ew ezab ew ca jî ê ku zan be îman xelas ke ji xwe wê pir xweş cewab bide. Ê ku nizabe wê meleket bi topiza lêxin wê heft tebeq bişîn erdê û bi çengela wê wî kaş kin bipirsin wê bişîn heta qiyamete. Îca ji bûna Xwedê em vê telefonê û zîla vê telefonê em ji bîr nekin û zîla vê telefonê ji me re dibe kî mirin heye. Mirin dibe ku her gav were. Her gav dibe ku mirin were. Em di aqilê xwe de bên û em daîma kelîma şehadetê bêjin ji bûna ku di ber sekeratê de em îmanê xelas bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.